Belê temaşevanên birêz da ku bizanibin rewşa ew her 10 kesên ku di nava daristanên di navbera sînorê Bêlarûsya û Polonya de asê mane. Niha mamê yek ji kesên ku asê mane Birêz Elî Ehmed li gel me da ku zanyariyên zêdetir di vê derbarê de bidime. Birêz Elî hevdema te baş be. Destpêkê de eger ji me re behsa rewşa li gor zanyariyên berdestê te kurê birayê te jî di nav wan kesan de ye ku asê mane di wan daristanan de. Ji me re bêje rewşa wan çi ye, ji kengî ve asê ne di nava wan daristanan dikerim bikim. Êvara we jî baş, serçava sersera hûn hatin. Ev grûpê hene ki grûpek 18 şexs bûn Şamê derketine ji 12 vê heyvê ve. Gihana Bîlorûsya roja dîtir derbasî derbasî xabê kirine ew nake û du roja du roja di xabê de mane. Du roja di xabê de mane û piştî wê nake ew nake girtine careke dîtir vegerandine û têlê û roja dî dîsa eskerê Bolonî efwan eskerê Bîlorûsî ew nake bi zîla derbas kirina mentiqa Muherrem ya niqeba her du dewleta daristanê di xabata de xabatê wê derê muhawele kirine derbas bin 4 saeta meşîna di daristanê de heta ku gihane cihê ku tirmbêl vanek li pêşiya wanekê li wê derê lê swar bûne 10 deqa meşîna eskerê Bolonî ew nake girtine careke dîtir ew nake vegerandine daristanê vegerandine xabê çar ji wana esafî misteşfê kirine şevekê li misteşfê razandine careke dîtir tevl û nexweşiya wanekê ew nake avêtine xabê careke avêtine daristanê و di nav wanekê de yek ji wana roke sax tena xwe li halê xwe di daristanê de dimêne windayî. Careke dîtir piştî wênekê dixwazin vegerin dewleta Bîlorûsya careke dîtir heşt pîrek pîrekin eglebê wanekê gelek di nav wanekê de pîrekin wanekê derbas dikin têlê derbas dikin ew naxwe xilas dikin dimênin 10. Ew êdî eskerê Bîlorûsî careke dîwanekê digirin dibin mexferê û saet sisiyê bi şev careke dîtir bi zîla wanekê tavêjin daristanê careke dîtir mentiqa Muhayid ew Muherrem di neqeba her du dewletên hanakê de. Baş yani niha ana ew her 10 kes Baş Belê. Ew kesên ku niha di wê mentiqa qedexekirî a a Muherrem a gotî dibêje te got hejmara wan 17 kes in. 18 kes bûn, heşt ji wana derbas bûne Bîlorûsya ana li findeqê ne ewana xwe xilas niha 10 kes niha 10 kes asê mane. Belê. Kurê birayê te jî di nav wan de ye. Baş hûn peywendiyê li gel wî dikin îtîsal navbera we wan de heye? Heta duho îtîsal neqeba min û wî nakê de hebû ji ber eskerê Bolonî wextê ew nakê girtine batariyê mobaylê wanakê cihê şehnê bi tornavîza xira kirina ji bo nikaribin piştî wenakê tewasulê û bi ehlê xwe re bidin û bistênin çar şexs ji wanakê îro vê sibhê heseb melûma golba me muhawele kirine xwe bigihênin kenîsekê li Bolonya dîsa eskerê Bolonî ew nakê girtine û tevl û nexweşiya wan yek ji wana dostekî min e dibêjinê de serbest û xortek gelek delale ji qerem ketiye ji dest ketiye ji qerem ketine ew sê şexsê dî sê kesê dîtir pêre ana di xabate de avêtîne di neqeba her du dewlete de mixabil ev kesê hene ki bûne qurban ji xilafat û problemê di neqeba dewlete de wek got miletê Sûrî ji 10 sala ve xistine qurban xilafatê xwe de ê siyasetî diwin. Birêz Elî em ê vegerên rewşa wan te got heya do jî peywendî we li gel wan dikir li gel kurê birayê xwe te kir. Bizanibim yanî kurê birayê te çi digot rewşa wan çi ye av li cem wan heye xwarin heye bi taybetî ku niha serme dest pê kiriye dinya cemidiye. Belê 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 sermaya şilin barana xabatin vegera got vegere hene 6 saeta di mustenqeata de buheyrata de di golê avê de vegere hene heta gihane hudê Bêlorûsî û careke dîtir ew nakê vegerandine. Ev kete roja 56 de belkî bê xwarinin. Av bi wana kê re peyde nabe. Yanî fi'len me'satek însanî ne ew tenê ne belkî ev melûmatê li cem me ser vî grûpê hene ke ez zanim dê bi seda bi hezara ser vî hidûdê Bîlorûsya û Polonya ya ku dirêjbûna wênakê digihê teqrîba 400 kîlometr. Ev qeelema hinekê Sûrî ne, belkî hinek Iraqî di nav wanakê de ne, belkî Efxanî ne, ji cinsiyat ji gelek cinsiyatê dewlete ne. Lê kurê birayê min heta şevê dîtir saet dido tewasula wî nakê min re hebû got şehna min ma 20 û ji îro pê de ji vê kêlîkê pê de belkî ez nikaribim ez bi we re biştexilim ji ber şehna min ê Birêz yanî tu dibêje rewşa wan gelekî xirab e. Gelekî zehmet e. Gelekî zehmet e. Gelek caran hatine vegerandin niha pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Ji ber çi welatên Ewropî rêxistinên mirovî, însanî bi hewara wan vinaçe. Wan rizgar nakin. Ez ji duhova gelek munezemat ê hiqûq însan, mafê mirova ez bi wana kê re iştexilî me, min ji wana kê re nivîsandine, yek ji wana kê Mufewedîye el-Ulya li hiqûq însan û Munezemet el-Umam el-Mutehîde li hiqûq însan û xwarzekî min jî heye ew jî zimanê wî Almanî û Îngilîzî gelek xurt e, tewasul bi hineka ji wana kê re kiribû û email ji wana kê re şandibûn lê vegerandibûn û heya me ji wana kê heye lê em nikarin hikûmetê her du dewlete nahêlin em bigihine wana kê. Ji alîkî dîtirê ve ez jî bi alîkariya mirovên Elman, dostên Elman dora me, duho me emailek bi navê xwe bi alîkariya wana kê mij, birêz yan Matzle ê ku endamê Bundestagê Elmanî ê merkezî yê Elmanî emailek me jê re şand bi navê xwe û Malo Dixeya, birêz Malo Dixeya serekê wezîrê Baş, redda we kirin. wîlayeta Rheinland-Pfalz ya Rheinland-Pfalz û serekê berlemanê Rheinland-Pfalz jî kê me email ji wana kire şande lê mixabin heta vê kêlîkê ew aliyê ku we murasela wan kiriye redda we kirine? Belê. Bersiv dane? Heya vê kêlîkê wek vê kêlîkê weke ku ez bi te re diştexilim kesekî ji wana kê bersifa me bi gotineke tenê jî nedaye. Baş, birêz Elî ez ê vegerim li ser rewşa birazê te. Dixwazim bizanibim temenê temenê wî çi qase ye? Kurê birayê te. Xort îsal bekaloriya xelaskeriya sefê dozdeha, temenê wî nakê 19 salî ye. Ewî karîbû xwe xilas ke kêlîka pêşî wextê ku alîkariya pîreka kir û di bin xetê re ew nakê derbas kirin, karîbû xwe xilas ke. Lê wek dibêje demîrê wî, wijdanê wî alîkarî pê re nekir, nûvayê nexweş li halê wan nakê bihêle û bi ware ma. Dev ji wan berde. Baş e, banga we hûn wekû malbat. Belkî ew xort e, ê xort e di nav wa de bêhtir, ê xort e di nav wanakê de belkî tehmûliya wî nav piçkî bêhtir e ji ber êdî tir hinek di nav wanakê de bi emr baş hene yanî. Baş e, dawîn pirsyar, divê çi were kirin ji bo van kesên ku asê mane li daristanê di navbera sînorê Bîlarûsya û Polonya de? Ez Di xilalê di xilalê televîzyona were televîzyona Ark ez ez vê mesûliye hena dihemilênim hikûmeta Bîlorûsî û hikûmeta Bolonî û li pey wana kê Îttîhadê Ewropî tev û ez bi hêvî me ji munezematê însanî munezematê hiqûqil însan ê ku wek Îmana wî bi heqê mirova û bi heqê însana tê, enûrabin bi idrabata, muzaherata, bi wesîlage karibin alîkarîkê vê elema henakê re bikin ji ber ne ku didone ne mesela biraziyê min e ew ev grûpê bi wanakê pê re ye hese melûmatê me bi seda û belkî bi hezaran e ê ku di neqeba sînorê ve herdu dewleta de mane asî. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Elî Ehmed, mamê yek ji kesên ku asê mane. Zor spas li ser amadebûna te û li ser zanyariyên ku te da me gelekî spasiya te dikim.